Careke dîtirê ji bernamê daxwazî ji Radwa Dengê Çira Şingal îro ne weka rojê dîtirê em ê bernamê xwe bidin ji ber mîvanekî me heye wê me re hadir bê li vî bernameyî em ê wî re dest bi bernameyê daxwazî bikin. Her yekî daxwaz bike têlefona me bike beşdarî li bernamê daxwazî bibe karê li ser van reqema têlefona me bike reqema me ya korek 0751 814 3019. Reqema me ye zên ya WhatsApp bi ser her yekî daxwaz bike ji dervê welat jî daxwaza dûrkû strana bike ji mîvanê ma karê li ser van reqema têlefon bike reqema zên 0786 277 83 89. Heke niha em derbasî ba mîvanê xwe bibên em hinek pirsa jî bikin xêrhatina wî bikin kel bernamê daxwazî de bûye mîvan. Berî hemûkê tu bi xêr hatî. Xêr lê be sax be. Heke tu karibî xweş ma û bînerê tu radwa dengê çira şingar re bidiya naskirin navê te î honerî û hemrê te çend sal in û te ji kengê ve dest bi vî karê honerî û strana û gotinê û dûrga û gotinê kiriye. Ji ma û bînerê me yê tu radwa dengê çira şingar re bida xwe heke neke zehmet nebe. Belê, destxweşiyê li we dikin ji bo vî derfetiyê jî û destxweşiyê li dengê Çira Şingal jî dikin. Navê min ê hunerî Dilbirîn Heso ye, navê mal jî Dilbirîn Xwedêda ye. Belkî 2021 de me dest bi hunerê kir wek beşekî esasî. Yanî berî wê jî me çaxê Başûrê Kurdistanê me dest pê kiribû lê piştî vegeriyayîn me nû bîtir xwe tê de ew kir û emrê min jî niha 20 sal e. Serçava. Dilbirîn tê karibî ji me re ji me bîner û gotarê te radibe dengê çira şingar re destpêka bernamê ma dest bi kê stranê ji wan ji me re dest pê bikî bernama. Stranekê li ser hêzên me re yên êzidî ser YBŞ û YCŞ re ji peyv û azid min e em ê wê Te çêkiriya dûrik? Erê, ji peyv û azid min. Tê karibî ji kerema xwe ji me re wê dûrikê bijî? Te zehmet nebe. Serçav. Hêza me ye ye beşe, fedayên me ye ceşe. Hêza me ye ye beşe, fedayên me ye ceşe. Keç û xortê can polatên fedayê Şingalên. Keç û xortê can polatên fedayê Şingalên. Can fîdayê Şingalên, can fîdayê Şingalên. Sînorê berfermana ye beşe û ye ceşe. Sînorê berfermana ye beşe û ye ceşe. Ji xwîna şehîdan ava kirin berxwedan. Ji xwîna şehîdan ava kirin berxwedan. Can fîdayê Şingalin, can fîdayê Şingalin. Lê karabin xortên me ye beşe ye hêza me. Lê karabin xortên me ye ceşe ye hêza me. Heta kêliya dawî dev ji Şingal bernadên. Heta kêliya dawî dev ji Şingal bernadên. Can fîdayê Şingalin, can fîdayê Şingalin. Hêza me ye ye beşe, fedayên me ye ceşe. Hêza me ye ye beşe, fedayên me ye ceşe. Keç û xortê can polatê fedayê Şingalin. Keç û xortê can polatê fedayê Şingalin. Can fîdayê Şingalin, can fîdayê Şingalin. Her. Her hebî dengê te dinê hebê birayê Dilbirîn Heso gelek destê te xweş bin û rastî jî gelekê tembûra te û ev peyv û gotin û awazê te gelekê kêfa me hatê. Em dixwazin kêfa bîner û guhdarê di radyoya Dengê Çira Şingal jî bêguman hatê ji ber Dilbirîn weka em jin xortekî êzdî li vî emrî de gelekê em jin peyvê wî û awazê wî û ehsasê wî gelekê cida ye ji her em jin hunerekî dîtirê yan stranbêjekî dîtirê. Dilbirîn kengê مثلا te dest bi stranê kiriye ji kengê ve her wisane teqrîben nêzîka dor çend strana çend dûrgah dan hat yani telsîngê xwe de hilgertîne. Belê bi rastî wextê piştî 2014 yanî têda ma were bûn em çûne Kurdistana kampa de bûn em ciyekî wisa bûn yanî ne çayê me Şingal ba me bûn ne min gundê xwe bûn ne min ser axa xwe bûn. Sebra me bi hunerê dihat bîtir vêca ji wekê taliya 2017 wan min xwe wisa eliman dêtin. Lê wek yanî amûrên mosîqê û wisanê beşê esasî min ji xwe re girtî hunerê de 2021 û vir de yanî bêjin 5 salin şêk wî salê esas min girtin. Straneke hunermendekî Kurd hebû Bagermê dîn strana Sarîna. Sarîna. Te hefid kiriye yani dikarî ji me re jî bike ne zehmet bê ji me re ma em ê guhê xwe dine te û Sarîna cekê. Em me jî dixwest yani zanim ka ev yani ev çi dûrik bû dikêşayê hêtanekî yani ew çendê kêfa te pê tê. Dem û dem salê nîsal bine û natêne Dostê neqîb û karker te bi warên tene Gulên ku ji şîn dibin bi rengê tene Şeveriyê narên tev şopên tene Gulên ku ji şîn dibin bi rengê tene Şeveriyê narê tev şopên tene Ew hêzal dil tev ji te ye Ew hêzal cem tev bi te ye Ew hêzal dil tev ji te ye Ew hêzal cem tev bi te ye Sarîna min çavşîna min porzerê Rûkenê rê hevala min gul û sosin te bişkêfîn bervîna te delala min destmala şadiyê xweş dihêjand şehîda welatê min. Sarîna min çavşîna min porzerê Rûkenê rê hevala min gul û sosin te bişkêfîn bervîna te delala min destmala şadiyê xweş dihêjand şehîda welatê min. Deriyê cenga jînê te diqêran Erd û esmanê li wir bejinê qan Gava dil çeperandin te xweş baran Fîşeka kerb û hirsa te dihewan Gava dil çeperandin te xweş baran Fîşeka kerb û hirsa te dihewan Ew hêzal dil te ji te ye Ew hêzal cem te bi te ye Ew hêzal dil te. Ev jî te ye, ew hêza li cem te bi te ye. Sarîna min, çavşîna min, porzerê rûkenê rê hevala min, gul û sosin te bişkêfîn, bervîna te delala min, destmala şadiyê xweş dihejan şehîda welatê min. Sarîna min, çavşîna min, porzerê rûkenê rê hevala min, gul û sosin te bişkêfîn, bervîna te delala min, destmala şadiyê xweş dihejan şehîda welatê min. Destê te xweş bin, bihar bike, yanî em jin hedê vê dûrkê heta vî em jin yanî ev wextê wê ye. Ya we gudo me nedixwest xelas bê ji ber tu gelekî xweş dibîjî û îhsasê te weke me gotî cida ye tiştekî bêguman e. Ji radwa dengê Çira Şingal bernamê daxwazî telefoneke me re kerem ke. Silav çawanî? Ser çava, silav çawanî baş î? Sax bî memnûn. Sax bî memnûn ji te jî re. Ke te ji me re xwe bidî naskirin ke zehmet nebê û îro mîvanekî me heye li ser radwa dengê Cira Şingal bernamê daxwazî tê çi ji wî dixwazî em pêk re guhdarî bikin. Ez jiyan Îstirûnê me û xêrhatina mîvanê we jî dike. Daxwaza me strana ke dibijî ez dargîrim bi ciwanî. Temam. Tu dike diyarî? Diyarî şevala Perîn Qîranî ye. Temam. Rêz û silavên me ji te re heyne Jiyan Îstirûnê. Ji radwa dengê Çira Şingal bernameyê daxwazî careke dîtirê em vegeriyane ba we. Em hûn vegeriyane ba mîvanê xwe Dilbirîn Heso. Dilbirîn têlefoneke me hat jê ez daxwaz dikim dûrka ez kal kirim bi ciwanî ke dikaribî ji me re keremkî ev tembûra xwe vet ji me re bijî. Kal sax. Dest kirin bi ciwanî lê ez xurt bûm tu baş zanî Belê dara min te weşand buhar şû te payîzanî Belê dara min te weşand buhar şû te payîzanî. Hêviya me ma di jînê de, bêkes ma me li vê dinê de. Gula dilê min çilmisî, qet jî nabe şîro pê ve. Gula dilê min çilmisî, qet jî nabe şîro pê ve. Dilbirîn Heso tu gelek bi xêr hatî. Dilbirîn em ê hinek pirs dî dirêj tekin. Em jin pirs girêdayîne ev yanî wan mirovê yanî li emrê te bin. Tu çi rîsalê ji wan re diwecihînî? Bîtir guhê xwe bidine çi tiştî? Bergehê çi tiştî neçûye? Jin gelek xefik heyne. Xwe ji wan xefika dûr bikin. Gelek hûr heyne. Jin îro ne weka serdemê dîtirê ye. Di vî serdemî de bi rastî jî jin enternet gelek tehde li xortên me kiriye. Êd meselen li emrê te bê, li emrê min bê, li emrê mezin bê tehde li hemû ka kiriye. Bê ferq û cidayî. Tê weka Dilbirîn Heso tu çi ji wan re dibîjî? Wele Em ê weke berê ve yanî bîtiriyê xwe hunerê ve û kiribana belkî wiha nê pirsgirêkê ê ser înternetê derdikevin derneketibana. Bi rastî em yanî em cîlên xwe tên wek erkê ser milê me ke em hinekê weke hîfadê ser bikin li ser hunera xwe û folklorê xwe. Ji ber ew weke nasnamekê ye. Ew weke nasnamekê heke sê paş folklorê me yanî pêş me te bi rêya fermana hatine çêkirin. Belkî hingê zêde wisa tarîx û nivîsandin û nebû dikirine stran. Hêjeka wenda bûn û ser nasnama wan fermana jî dibetîne. Wan bêjin folklorê me şaxeke esasî ye ji çanda me. Yanî ke ew şax qut bû ew çimkî çanda me hinekî deîf dibe. Vêce ji wê kê yanî erke ser milê me heke em hemû karibin ew bikin ji ber ê bi sedan hunermendê di me yanî me tê weke Xidir Feqîr, ê weke Şêxmûs, ê weke Qepalê Dûmo yanî vê di heyata xwe kerisandîn hunerê de li folklorê me de em bêjin. Yanî wan weke wîrateyê ji me re hêlan heke em cîlê nû tînin em hîfadê ser bikin. Ji ber erke ser milê me vê kê bêjin heta nekê karibin xwe jê dûr kin ji me te ji înternet û wan û ji mişkilê û ê de înternet çê dibin ji ber em hemû taliya wê zanin çi ye. Vê ji wê kê çendê karibin xwe jê dûr kin û wî nekê hîfadên ser hunerê bikin û ser folklorê xwe bikin ez dibêjim ev besî miletê me ke vî tiştî karibin bikin.